Gelî temaşevana îro mijareka girîng em ê înşallah bi bîr bênin. Ev tişta ku hûn dibînin di destê min de gelo hûn dizanin ev çi ye? Ez dixwazim hûn binivîsênin ev tişta di destê min de. Ev ya hestiyek e. Ev hestiya. Qetek ji hestiyê heywana ye. Îro ez çûbûme çolê, min li çolê dît, ez çav pê ketim. Maşallah ez fikirîm. Bi nezera hikmetê û bi nezera ders û îbretê min ji xwe re lê mêzan û ew ayeta Rebbil Alemîn di sûretê Yasîn Ayeta 78 got bê wezara belena meselen we nesî xelqeh qale men yuhyil izama we hiye remîm. Ev ayet hate bîra min. Ez ji xwe re min lê mêzand maşallah azameta Rebbil Alemîn hikmeta Rebbê Alemê bê çawa tê de xuya ye min ji xwe re elhemdulillah tê de fikirîm. Min dixwest ez vê jî ez bi we re jî parve bikim. Ev ayeta ji sûretê Yasîn ayeta çenda ya 78 li ser çi nazil bûye? Yekî kafir dirajê yekî hestiyekî dibînê Hestiyekî wiha li çolê li deverekê dibînê û dirajê wî hestî tê cem pêxemberê Xuda. Tê cem pêxember aleyhî selatû weselam û dibê ma kî wê vî hestî sax bike piştî vê rizandinê me de hestiyekî riziyaya wê hê jî birizê. Meze niha çend salê dî, 50 salê dî, 100 salê dî sere derbas bibe yê bê weke axê di nav destê me de wê hilweşê. Ma wê kî vî hestî piştî rizandina wî wê sax bike? Li ser vê pirsa vî kafirî Xwedê Teala ev ayetê henê şiyandin goya Muhammed bersiva wî wiha bida. Ayeta beriya wê ya 77 Rabbê alemê dibê Bismillahirrahmanirrahim Ewelem yerel insanu enna xeleqnahu min nutfetin Ma qey însan ev însanê kafir ma qey ji xwe re namêzênin got me wî ji tilopek av me wî xuliqandiye min nutfetin ji tilopek av Fe îza huwa xesîmun mubîn Wî dî li hember me mucadele û miqersiyê dike. Yaw ma namêzênê. Got me wî ji tilopek av di mal zaroka dê de me wî xuliqandiya, wî dî pişt re radibê bi me re mucadelê dike. Li hember qanûn û nîzama me, li hember şerîeta me, bi dînê me re miqersiyê û mucadelê û eks û înadê dike. Ma ji xwe re lê namêzênê. Û wa zarebe lena meselen û radibê ji me re meseloka. Mînaka meseleya tênê dibêje çi? Wê wê bêje we nesiya xelqe çêbûna xwe ji bîra dikê. Yanî eslê wî got me wî ji tilopek av di mal zaroka dê de me wî çê kiriya evêya ji bîra dikê û radibê mîsala tênê qala dibêje men yuhyil izama wehiya ramîm. Ma wê kî Hestiya sax bikê rih bidiyê de û hal û hal riziyane, bûne ax û xwelî, jev hilweşiyaya, ma wê kî va hestiya sax bikê? Kî wê carekî dî rih bidê vî hestî? Ya Muhammed, qul tu bibêje jê re, ji vî kafirê halo re, ku li eslê xwe nafikirê, li eslê xwe namêzênê, ka eslê wî me wî ji tilopek av çêkiriya, xulqiyeta xwe ya di mal zaroka dê de ji bîra dike û nayêne bîra xwe û radibê ji me re mîsala têne dibê ma wê kî vî hestî? Careke din sax bike digel ku riziyaya. Îdî ya Muhammed bersiva wî kafirî halo bida. Qul, tu bibêje ya Muhammed, Yuhyîha lezî enşe'eha ewwele merreh. Di malzaroka dayikê de ewil înşa kirî ji tunebûnê çêkiriye bê kî ya? Allah Celle Celaluhu ha ew cara ewil bê kê wî çêkiribê piştî ku riziyaya hûr û hêran bûwe bûwe xwelî û ax wê dîsa yê wî sax bike wê rih berdiyê de. Wewe bi kulli xelqin elîm. Xwedê Teala bi hemû mexlûqatê xwe, bi hemû çêkirinê xwe dizanê. Ew Xwedayê ku cara ewil zanibê vî hestî ji tilopek av çêbike, çima êdî piştî ku riziya êdî nikarê çêbike? Ev ne tiştekî ecêb e. Xwedê Teala di ayeteke dinê de çi dibêje? Dibê çi rojî tilopek av e. Ewil av. Piştre dibê av û xwîn, ew jî 40 rojî. Piştî 40 rojî ew xwîn û av dibê qetek goşt, weke luqmeyek goşt. Piştî 40 rojî wilo bi goştîtî goma bi dest xwe re ew goşt, ew qetikê goşt dibê îskelet, dibê hestî. Ha bi hestiyê ku hûn dibînin. Yanî ew qeta goşt awayî dî dibê serî, îskelet. Îskeletê însanî destê wî, lingê wî, parsiwê wî, teliyê wî, movikê wî, qehfê serê wî yanî hestiyê ev hestiyê ku îskelet. De ha ew ji tilopek ava, ew av pey re dibe goşt, ew goşt dibe hestî. Û piştî dî Xwe Teala li wî hestî goşt, goşt li wî hestî dike û ha bi wî hawayî dî piştî re Xwe Teala rih di ber dî de. Ew Xwedayê goşt tilopek av hestî çêkê û pey re çav bidiyê de, kezebê bidiyê de, guh bidiyê de, mîde jê re çêbikê, qelb jî çêbikê, fatereşkê çêbikê, gurçika çêbikê, rûviya çêbikê, zirav çêbikê û wan rayê xwînê çêbikê. Hemû ji tilopek av. Ti malzemeyê din nehatiye ha neketiye tê de. Ti malzemeke din ji avê pê ve ti malzeme di wir de nîne. Hemû ava. Ji avê hestî çêdibê. Ji wê avê ev por çêdibê. Ji wê avê ev dinan çêdibê. Ji wê avê ev neynok çêdibin. Ji wê avê qelb çêdibê. Ji wê avê gurçik, kezeb welhasil hemû tişt ji wê avê ye. Allahu Ekber. Çiqa Rabbê alemê mezin a. Qudreta wî, azameta wî, maşaallah.